Li Îranê serê sibehê ku dengê ezanê tê, tirseke mezin dikeve dilê her girtiyekî siyasî û malbata wan. Ji ber ku bi dengê ezana sibê re yek ya çend Kurd têne bidarvekirin. Serê vê sibê jî li gel banga ezanê çar Kurd li zîndana Qizilhesara Kerecê hatin bidarvekirin. Ev çar kes pêşmergeyên Komeleya Şoreşger ya Zehmetkêşên Kurdistana Îranê bûn ku sala rabihurî li Urmiyê hatin girtin û tometa sîxoriya ji bo Îsraîlê li wan dan. Tometek ku wan çar kesan û partî û kesokarên wan red dikin. Parêzerê wan da xuyakirin ku pêvajoya dadgehkirin û cezakirina wan ne adilane bû, mafên wan nehatine berçavgirtin û rê nedane wî ku berewaniyê li wan bike. Şevê din çavê gelek kesan li ser zindana Qizilhesara Kereçê bû. Ew çend kesên ku hatine bidarvekirin çar zindaniyên siyasî yên Kurd in. Tenê piştî demeke kurt ji çûna wan î hundir nûçeya bidarvekirina wan belav bû. Mihsin Mezlûm ji Mehabadê ye. Mihemed Feramerzî ji Dêwlanê ye. Wefa Azerbar ji Bokanê ye û Pijman Fethî ji Kamêranê ye. Ew her çar pêşmergeyên Komeleya Şoreşgeriya Zehmetkêşan bûn. پژمانی فاتحی ئەمە وەکوو خۆی ئەیگێڕمەوە وتوویەتی بە دایکی کە ئەم مەرگە ئێمە ئێعدامەکەن ئێمە لە سێدارە دەن و ئەم مەرگە مەرگێکی سەربەرزانەیە بۆ من و داوام ئەوەیە کە شین نەگێڕن و ڕەشپۆش نەبن و و ورەتان بەرز بێ. Gelek kempîn û daxwazî hatin kirin ku rê li ber cîbicîkirina hukmê bidarvekirinê li ser wan her çar zindaniyên Kurd bi rê ve çûn. منیش دایکی شەهید زانیار ئەبوبەکری و خوازیاری هەڵوەشاندنەوەی حوکمی سێدارەی چوار Ew çar kes 23 meha şişa 2023 li bajarê Urmiyê hatibûn girtin. Wezareta Îtîlaata Îranê havîna sala 2023 ew kes tawanbar kiribû ku xwestine kargehekê ser bi Wezareta Berevaniya Îranê li bajarê Esfahan biteqînin. Pêştre şaxê 26an yê Dadgeha Şoreşê ya Tehranê bi tawana dijayetîkirina Xwedê û sîxuriyê ji bo Îsraîlê cezaya bidarvekirinê li ser wan sepandibû. Komeleya Şoreşger û xizmên wan jî wan tawanan red dikin. ئەسڵەن ڕاستیە بۆیە ئەو تۆهمەتە ڕژیمی ئێران هەمیشە سناریۆسازیەکێکە. Xizmên wan dibêjin di dema 19 mehên ku ew di zindanê de bûn ji hemû mafên xwe hatibûn bêparkirin êşkence jî li wan hatiye kirin. داوا لە هەموو خەڵکی کوردستان ئازادیخواز دەکەم کە ناڕەزایەتی خۆیان لە ئاستی ئەم جنایەتە هەڵبڕێن، نیشانی بدەن کە خاوەنداری لە ڕۆڵەکانی خۆیان دەکەن و ڕۆ. Mesûd Şemis Nejad, parêzerê wan çend hefte beriya niha gotiye, Rê nehatiye dayîn ku ez parastina mafê welatiyên girtî bikim û hewlên min di çarçoveya wê yekê de bê encam bûn. Termê ewan weke gelek kesên bidarvekirî yên siyasî radestî mirovên wan nehat kirin. Weke ku beriya niha jî Bijman Fethî di vê stranê de dibêje.